Ayşe Efendî endama Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo Herêma Firatê Kobanê. Belkî sedsalên di hundirê cîhanê de ku derbas bûyî, yanî sedsalên ku dûm di alî şer de derbas bûyî, dûm di alî tinekirinê pêkhatiyan derbas bûyî, di alî tinekirinê dewletên hane ku xerb li ser bi dehsalan dişixuliya. Meselen belkî projeyên xerbê li ser şerqê, li ser Şerqil Ewsatê yanî projeyên wana gelekî giran bû. Piranê xwe di alî misilmantê de, di alî diyanetê de, di alî ol de, di alî yanî ol û bawer de yanî di alî xerbê de şixulandina li ser Şerqil Ewsatê xwestin yanî misilmanên ku hîro ku li ser erdê heyî yanî berê wana xwedî kiribûn bînî Hizbullah meselen ku çawa xwedî kirin, Hizbullah li Tirkiyê xwedî kirin, li vê derê Ixwanil Mislimîn xwedî kirin. Xwestin va kesana gişkî xwedî kirin û li hamber hevdi derxin. Alî dîn de jî meselen di alî sîlehên ku di hîro di hindir dewletan de bi sedsalên ku mayî di pê re xwestin şerekî nav Rojhilata Navîn tenvayî de derxin ku wa sîlehana bixwazin heder bikin. Ê dîn xwestin meselen meselê DAIŞ e ku bi salan e di zindanan de mane kesê hane micrim, kesê hane muteterif, kesê hane ku êdî ji exlaq û ji însaniyetê derketine li cem wana hatine girtine û terbiya nebûne. Yanî belkî hepsê wana di alî meselen terbiyakirinê de alî islahê de tiştine balkêş derdikevin. Lê emanî niha ku em dibînine DAIŞ xwedîkirina zindanên Ewropî ne. Zindanên ê Xerbê ne. Zindanên ku bi salan e li ser şixulî ne va DAIŞ'a derketê ye. Pişt re xwestin xwe jê xelas kin. Xwestin xwe ji vana xelas kin ser esasekî ku projeyê xwe hane ku berdewam kirin li ser şixuliyan ku Rojhilata Navîn taybet Dewletên Ereban ku yek û yek xwe jê xelastin raperîna gelan hat di vê derê de şixulîn yanî. Raperînê gelan e ku derxistin ku raperîna gelan e a Ereban. Lê emanî me'l esef yanî belkî dewletên Ereban bi salan ew jî bi sedsalan li ser xwe şixulên heta wek xwe man Nikanbû guhertinek di Rojhilata Navîn de yexsa li cem xwe çêkirana. Meselen Misirê nikanbû çê, nikanbû guhertin çêkira. Tûnisê nikanbû guhertin çêkira. Yemenê nikanbû guhertin çêkira. Sûrî het aloziya Sûrî heta niha berdewam e. Nêzîkî deh danzdeh sal derbas bûyê. Yanî her kesekî ji bo Sûriyê jî got şeş meh got salek wê çê bibe û vaya jî va aloziya jî derbas be wê guhertin werine çêkirine. Emanî. Yanî dibên hesabî mal û çarşê nebû yek. Yanî ew projeyê wana li bin guhî hev diketin. Him di alî iqtîsadî de, him di alî cografî de, him di alî siyasî de her tişt hîn bervacî bû. Ji ber xerîteyê wan e cografî ku ji bo Sûriyê taybet Xwestibûn, meselen aliyak ji Başûr re xwestibûn, aliyak ji Sûriyê re xwestibûn, aliyak ku wê çiqasa xerb were têkeve ji xwe re ew tê de rûne wek ku Iraqê ku Amerîka bi salan e tê de ye, xwestin ku bi wî rengî bibe ew jî nebû. Yanî tam xerîtê wan a siyasî hate guhêrandin û şer dest pê bû. Di hundir va guhêrandinan de yanî dewletên ku raperînê xwe raperîn tê de çêbûyî projeyên wan e bedîl e ku derkevin tune bû. Bedîlê xwe tune bû. Niha li Sûrê çima dirêj kir berî gişkî em nabêne em pêkhatîne. Em wekû Kurd em ne pêkhatîne em gelek in. Em 70-80 milyon in. 70-80 milyon Neseme nabe pêkhatî. Pêkhatî bi hezaran e, milyonek e, tiştekî wanî bi vî rengî. Em anî em em miletek in, em gelek in. Ji bo vê yekê me projeyê me hezretê me hebûn. Projeyê min siyasî hebû. Projeyê me cografî hebûn. Meselen bedîlê. Be'siyan ku li vê derê li Sûriyê ku were rêxistkirin û kanibin guhertinê tê de çêkin nikan bû çêkirina ema ji bo me ji bo Kurdan ku me dît em çûne kê derê em bi proje çûn siyasî em bi proje çûn bi diplomasî em bi proje çûn yanî bedîlê me hebû. Yanî belkî em dîsa vegerin sedsalên ku derbas bûyî ku Kurd bûne çar parçe. Çar parçeyê Kurdistanê çêbû. Yanî Kurdan di vî sedsalî de xizmete dijminê xwe dikir. Xizmete ê Sûrê, Kurdê Sûrê xizmete Sûrê kir. Ew jî bi me re dijmantî dikişandin. Ema me nikanbû tek bigota em vî tiştî nakin. Li Bakur bi wî rengî, Rojhilat bi wî rengî, li Başûr bi wî rengî. Yanî em her keset em girêdayî dijmin bûn eskertiya me, iqtisada me, siyaseta me, her tiştî me aîde dijminê me bû. Em ne eskerê xwe bûn, em ne parastina xwe bûn, em ne hebûna xwe bûn, em ne nifûsa xwe bûn. Me nikanbû bigota em Kurdê Sûrê ne, tenê me digot em e Sûrî ne. Di nifûsê me de Sûrî ye, ne Kurdî Sûrê ne. Em dibên em e Sûrî ne, ema em Kurdê Sûrî ne. Yanî ji bo vê yekê her tiştî me kete xizmetî dijmin. Nekete xizmetî kurdiyetê. Nekete xizmetî naskirinê kurdiyetê. Me çi dixwast em e di hepsan de bûn, em e girtî bûn, em e lêdan kiribûn, em e bela bûn, em e koçber bûn, em e li her derê bela bûn di bin Xizmetkirina me û sedsalên ku derbas bûy. Ema tesîra xwe li ser gelê me di Rojhilata Navîn de ku niha em dibînine di hindirî wê raparînê de yanî ez kanim bi nav bikim bû raperîna Kurdan. Me taybet Kurdan 52 sal em kanin li ser yanî xelkê xwe yê Rojava bibêjin 52 sal Projeyên Rêber Apo ku di vê derê de taybet serok 18 salan di hundirî Sûriyê de ma. Yanî me got mesela Rêbertî 18 salan di vê derê de di Sûriyê de ma, ser wî esasî perwerdekirina vî gelî ku perwerde bûyî û gel bi xwe di alî tenzîmî de me dest bi tenzîmê gel kir, Di alî tenzîmî de li ser nigê xwe sekiniya, li ber xwe de li ser xwe şixuliya, yanî ew bi xwe projeyeke taybet e li ser gel, wextê ku gel dibêje em ne kurdê berê ne, em van e, zaten tê xuyakirin ku gel gelekî tenzîmkirî ye. Li ser vî esasî 41 salên ku pkk şer kirî, 41 salên ku pkk şer kirî ew ya jî tenê bû çi? Bû qebûlkirina gelê Kurd ji dinyayê tevayî re. Her kesekî ku gelê Kurd heye, bi biryar e, bi tenzîmkirî ye, zana ye, heye, hatê qebûlkirine, bi berxwedanê xwe, bi hebûnê xwe, Tevî çi qasa koçberî û lêdan û teede û li her çar parçeyê Kurdistanê taybet li Bakur bi hezaran gund hatine şewitandin, bi hezaran koçberî, bi milyonan gelê Kurd li dinyayê tevayî bela bû, tevî vî hawî Kurdan li ber xwe da. Ji tinebûnê hebûn çêkir. Ji tinebûnê hebûn çêkir. Ema niha çi ye? Niha lêgerîna me çi ye? Lêgerîna me ku Kurd azad bibe. Kurd were naskirin. Projeya Rêber Apo ku berxwedana Rêber Apo di hindilî zindanên Îmralî de ku bû cê ekedimiya Rêber Apo di wê derê de di hindirî wê berxwedanê de her kesekî ji zindanan taybet Rêber Apo girtina wî berxwedana wî ji zindana Amedê ji hevalê wî û hevalê wî Heqî Qerar û hevalê Mezlûm û hevalê wana Rêber Apo ser wî esasî berxwedana xwe berdewam kir û temam kir. Ji bo vê Yanî em niha tekoşîna me, berxwedana me di alî di alî seknandina şer, di alî mîjî de şerkirin bedelî sîlehê di alî mîjî de bi bi mîjî xwe şerkirina siyasî, civakî, diplomasî em dixwazin careke dîn bi wê hecmî, bi wî zexmî. Ku em werine qebûlkirin gelê Kurd azad bibe. Ji bo vê yanî em dibêjin projê hane ku ji bo Kurdan li ser dihatî şixulandin bi sedsalên ku derbas bûyî û sedsalên ku werê her tişt hate guhêrandin. Her tişt guhêrandina xwe dinya alem ji bo Kurdan taybet matmayî ma. Ku me bi salan Yeketî Ewropa, Helfê NATO û tevayî kesê hane ku komplo ji bo seroketî hazir kirin û di girtina wî de jî dewletên Ereb jî hebûn, tevî wî jî ew muamera hate bervacîkirin, ew muamera bi bin ket û heta niha berxwedana gelê Kurd li ser erdê heye.